گوندê Qeyntera gundekî Kurdiyê li rojhilatî başûrê Kobanê dikeve bi 20 kilometran. Jê re dibêjin Qeyntera qadê Hesê. Tenê 4-5 mal li gund hene û bîrek di horta gundê yê bîrek kevne. û gund yê malbata bavê Hesê ye. Gund bi nav û dengê bi çandiniya darê zeytûna xwe karê çandiniyê jî dikin û xwedîkirina dewara dikin. Ev gund hemû meriyê hevin. Gundekî biçûçik e lê gundekî xweşik e. Ev agahî gihîştin me ji hêla Ehmedê Enwerê Qadê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Alî Abdallah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê îro hevdê meha çarayê 2025 silav û rêz ji milletê me re hêvî gundî û hemû gundên Kobanê.